Sala li Diyarbekir min xwest ez wî bibînim, ku Xwedê gelekî zehmet e, ser hişê xwe yanî çûye. Mele Zeynel Abidînê Amedî ew bi xwe dikarî bike. Geha Mêrdînê gimastira xwe li ser xebatê wî zor 150 rûpelê nivîsandiye bê wî zilamî çi kirî. Çi qeys tişt kiriye ji Kurdatiye. Lê tevî wilo texmîna min wê birçî li ser li ber mirinê be ya rehma Xwedê lê be wefat bûye. Beşa Kurdolojî li Mêrdînê jî ev 10-12 sal dest pê kiriye. Beşek serbixwe ye, zanîngehê ye, ana beşê Kurdolojî li 5 zanîngehê Tirkî heye, a herî navûdeng di nav wa de a Mêrdînê ye, li Diyarbekir jî heye, li navê çi li Dêrsim heye, Tunceli, li Wanê heye û li Mûşê jî heye. Lê bêtir gelek lêkolîner dor sîh lêkolînerî li Mêrdînê civiyane û hemû xebatên xweşik ya şakirtê wa têzê xwenî masterê li ser tiştên Kurdî, ser helbesta wa, edebiyeta wa, rojname vanê wa, kesên navdar gelek tişta xebatên xweşik dikin. Bi rastî wek min destpêkê got ez gelekî agahî tegez cem tune li ser rewşê Kurdistanê, têkiliyên bi war tune ne, lê li gor pirtûka Mihemed Elî Qeredaxî min dît wek bibliografyakê ew jî çê dike, zêdî mucelledkî yê çi destnivîs li Silêmaniyê, li pirtûkxana Mihemedê Xal, li Weqf li Kurdistanê, gelek ciya li Kurdistanê wek katalogê ji war çêkiriye. Li gor min qulupand û min dît hemû bi zimanê Erebî ne û tiştên olî ne, tiştên Kurdî bi nav de nedît. Wek me da xuyarî kirin piraniya ev destnivîs ya li Brîtanya ya li cem Mele Zeynel Abidînê Amedî Diyarbekirê piraniya wa bi Kurmancî dûra tê goranî û yek heba hene bi diyalekta Lorî a Loristanê û bi zaravê Lakî êgê ew jî çend gundan dora Kermanşahê heya îro roj tê karanî. Piraniya va destnivîsan jî li aliyê gelbên Tirkiye em dibînin gel Erzurumê hatine nivîsandin li vet nêzîkî Wanê wek Qoşavê, Gevaşê, Westan li Orfa hinek hatine nivîsandin, li Hekarî hene. Yani karibê li vê herêma herî rojhilatê Tirkî li wir in. Ji ber ku medresê olî piraniya wan li wir bû. Li Kurdistana Îranê ew jî em bînin ku gundê Gildora Kermanşah piraniya wa wek Kendola û Hersîn, Hersîncê zaravê Lakî ye. Li Senendacê hinek hatine nivîsandin, li Mehabad Yanî wek a gelek ji wan Abidê Asî ev navê xwe kiriye. Hecî Ebdulfetah El Hezrewî, Mela Eliyê Îlmî, Mela Mihemedê Xîzanî, Mela Mihemed Zahidê Zeharî, Muhemedê Kerbelaî, navên Şêx Ebdulqadirê Resûlanî, Şêx Ebdurehmanê Eqtebî. Ji xwe ev Eqtebî tê xuyanîkirin ku malek şêx in, dîndar in, tekiya wa heye, lê sê çar helbestvan ji wa hene. Ev Ebdulqadir heye, Hesîb heye, Mihemed heye, tekiya wa nêzîkî Diyarbekir e û hemû jî şêx bûn, mele bûn, lê dîwanê hema hene. Gelek nav hene bi rastî me berê nebihîstibûn, nihin Şêx Hemedê Licewî, Nûredînê Elwahidî, El-Ewhedî, Hemedê Eskerî, yanî gelek navin hene Wedaî, dîwarê ku wî gelekî xweşik heye, kevnar jî, yanî ez dixwazim bêjim gelek navin hene windayî hene ji xeyrî wa hersî stûnê helbesta kurdî. Gelek ji va destnivîsan jî helbest in lê çîrok in, çîrokê helbestî ye. Ev her du mijarên sereke ne di nav va destnivîsên me de. Wekî di gelek ji wa karin olî ne, li ser diyaneta îslamî ne, gelek ji wa hene, bêtirê wa ser sine ne, ser tealîm şerîa ne, mirac heye, tiştên wilo ne û dor du, çar, şeş, heşt, 12, 14, 16, 18, 23 çarek jî hene ji bo fêrkirina zimanê kurdî ne. Û a herî bi nav û hinek ji wan hene jî bi kurdî nivîsandine lê ji bo fêrkirina zimanê erebî. Ji ber di medreseyê wa de erebî jî hebû û dersên kurmancî jî hebûn. Û helbestê Melayê Cezîrî û Feqê Teyra û Xanî jî di medreseyê xwedî olî de digot. Fe pirtûka herî bi nav û deng û herî kevn e a. Û wek wîna wek min got dor 25 pirtûkê ji bo ziman hene. Çendik ji wa hene nehdek ser folklor in, stranê folklorî ne, ê stranan ê dawetan e. Aliyê dîrokê de elhemdulillah tiştekî gelekî nenivîsandine, di do sê kar hene û wekî di ev in wek min got cihê wa jî me got li Berlîn, li Petersburg û li kitabxana Saltîkov Şedrîn a li Lenîngrad. Texmîna min ez bi ev wilo min xwest nerînek bi giştî ez bêjim. Înşallah we fêde jê kiribe û sax. Saeta te xweş, em spas ji te re. Gelek spas ji bo Doktor Farûq ser van agahî û avêtin ser destnivîsê destnivîsên Kurdî yê kevnare. Destê wî sax bin û her serkeftî bin. Hêvî dikin di karê xwe de ji xwe karê wî karekî pisporî bilind e. Em hêvî dikin ji wilo bêtir jî di karê xwe de bi ser kevin. Gelek spas ji bo hatina we jî. Hûn jî gelek bi xêr hatin. Spas ji we re. Eger hûn bixwazin hinek bixwazin pirsna bikin bi doktor amade ye. Fermo bavê. Pirsa min rastî hinekî wekî ji dervî mewduayê xwe ye. Keçekî lê tê girêdayî. Ama ne siyaset be. Esasê te be. Mamostayê mezin Mihemed Emîn Zekî di kitêba xwe de Mulaxas Tarîxa Kurd û Kurdistan dibêje Mîrgê pêşî çûnê hindê zimanê sensekrîtî derbasî hindê kirine di qirnê 12. Kitêba Vîdas a Muqedes li Hindê derketiye û hatiye nivîsandin bi zimanê Sensekrîtî û ew zimanê Sensekrîtî ji zora Aşûriya bûn memleka gelekî pir e. Pirsa min ez texmîn dikim Zaradeş jî di Mîdî û di wê demê de dema Mîdya dê xwe bi ser ket. Zimanê Mîdya çi bû? Suala min ya ewil. Suala duduwa, Doktor Cemal Nebez berî wefat bike rehma Xwedê lê be, pirtûkek derxist li ser hevyanê kevnê nav Kurdan. Êzîdiya, Zereduştî, Elewî, Kakayî. Ewî ew jî muxtesê tarîx û zanê û tarîxî binav Kurdan. Dibêje ev edyanana mecmuayê wan edyan ew nake sensekrîtî ziman dibê edyan mecmua edyan. Nevîna te çilo? Ez vê dixwazim nezanim de sensekrîtî zimanî ya na. Dibêjin li gor Mihemed Emîn Zekî dibêje hinek dibêjin Mîdya bi zimanê Pehlewî diştexilîn, hinek dibêjin bi zimanê sensekrîtî diştexilîn. Cemal Nebez tiştekî dibêje dibê ev edyan e şema xwe pirsa xwe rast. Pirsa min dirêj bû bes. Na, em ê kin bikin, na. A destpêkê em sedsaliya bîsta de ne. Zanyarî pêş ketiye. Em li Ewropa ne. Rehma Xwedê lê be 100,000 car Mihemed Emîn Zekî be. Nema dema gimero li wan pirtûka vekir. Ew di dema xwe de mala ava gulkî tişkî baş bû. Li gor tiştêk dinivîse li gor zanebûna berî 70 salî. Ke em hîna va 70 salî bigerin ha tişkî ne çê nebûye tu zanin dîrok sal û sal tê guhert. Ev mesela Mihemed Emîn Zekî em bigin veger ji xwe re ev îşê min jê tune. Ne tişkî rast. Mihemed Emîn Zekî wê çi ser dîtiye? Ew tişkî Mîdî berî zayînê ne azayîna Îsa tiştî hû warin arkeolojî vê tiştên arkeolojî kevntir ev ne tişkî rast. Wek te got memleka Mîdya di demek kurt de bû împaratorî berfireh bû dirêj nekir. Rast e ev kes nikare kar bike ku sedsalê 70 de a 80 de jî heye û xurt bû jî. Ne xurt ba Babiriya destê xwe nedayê û bi pev zoriya Aşûriya Gidiriya wek divê xistibû Qeraqê. Lê mixabin Mîdiya ti metin tekst ji me re nehiştin. Bi zimanê xwe nenivîsandin. Yek metin bi zimanê Mîdî tune. Peyvin di nav Aşûriya wextê behsa wa kiriye peyvin wa bi kar anîne. Û ew jî wek neke hindik e. Ciwanekî yanî Kurdî Îranî karekî xweşik tezek master dan hev ew peyv gelek hatiye em nizanin em zimanê Mîdî hiçkî ser nidanin ji xeyrî 300 peyvî. Ew jî min jî lê nerî nerî li kûro kwîr mero dibînî ev dikare bêje bi Kurdî têlheyî bi Kurdî jê maye di nav peyvê wê di nav Kurdî de hinek maye. Ji ber wilo ez jî dibînim bi Mîdî li herêma xwe Kurdistana Îranê hinkî Kurdistana Iraqê jî girêdana wan Kurda be muheqeq e gelek tiştan tê xuya dikirin û fire jî kirine hatine bûne hukimdarê heya aliyê Diyarbekir wa jî lê demek kir car dişkestine û nemaye. 550 de nemaye. Mesela diyaneta wek rehmetiyê nebes gotiye yani Sanskritî min nebîstî kesî gotiye diyanat Sanskritî. Nebîstî yani ziman. Anizan. Spas doktor saet xweş. Çi hêjayî bo bê belakirin çap bibe xelkê nexwendiye. Got ji van destnivîsê got behs kir û tiştê got hêja û îro heye û heger yani divê bi bê xwendin ev destnivîs nehatiye belakirin nehatiye çapkirin kesî nedîtiye. Got ronayek nîh dabê ji ser dîroka Kurdî, zimanê Kurdî, kulturê Kurdî yani piçekî wisa wilo yani kesê xwendevar Ez dibêjim derfeta weşandinê yani hey gerek tiştin hem ji wan. Em nabê wela wilo helbestên gelekî asta wanî edebî a fennî çilo be belkî nexort be lê ev markê me. Yani ana me em bên dîwana Melayê Cezîrî be, Feqe be, xan gelek erebî tê de heye. Yani malik şi'r derbas nabe ku peyvek erebî tê de. Tevî wilo jî gelek bên çapkirin. Gelek tiştên kurdî jî tê de hene ku îro em nizanin. Ji ber wilo min got Nûbihar çap dike, çap dike vat ev dîwan yani belkî anam ev navin got belkî hinek ji wa Nûbihar dîwanê wa çap kirine ya çap dike. Gelekî dixebite. Ji ber wilo ez dibêjim lê hêjayê têkiliyê we jî ev re çêbibin. Baş ya. Gelek tişt ew nikarin ji ber tîpê erebî hatine nivîsandin. Em min ji bîra kir ez bêjim ev nivîsê me hemû tîpê erebî ne. Latînî tune. Kank. Doktor derbarê zangoyê me û medreseyê me tune ne. Kesekî weke te doktor gotina ji me re dibe weke isbatê delîlê weke Almanî bê bê Beweis. Îcar dikare weke ser doktor û hindik ji me re ku em Kurd di nav Kurdistanê de ji me re weke silsileyê perwergerê dê me bigihînin nîviya xwe. Mesela niha Kurdên her Kurdistanê parça parça berî 100 salî tesewreka me hebû filan kes bû em Kurd bû. Piştî wê navçe 100 salî em li mentiqa Kurd bû, li mentiqa îmareyê me hebû. Yani em hacetê kesekî weke te min bû vê gotê weke ser de pertûk ji me niha bigihînê nîviya. Tê çi vê silsileyê karibê ji me re şîrovekê baş. Xwedê ev mijarek ez naxwazim tê biaxivim, kêfa min jî jêr nayê bi rastî sebir darê xwe li delar e. Û wek te got ev wilo navka me ji ku derketiye heb li sirra wilo bigihînin wilo ez bêjim gerek ev dest ji vê hişmendiyê berdin yani nema demê wê ye ev wek Alman dibêjin ev rasistişê îdeyê min. Walla ez nizanim Xwedê bavê kalkê min ê hefta ê wek ê deha em nizanim. Kurd me yani ji me teme barê me kiye û kalkê me kîne. Berî 100 salî em Kurd filan şoreş çêbû em mesela piştî berî 300 salî îmareta me hebû halo ez wilo dibêjim ne mesela eslê me yani em kalkê me kiye çi na. Ez wilo dibêjim eno em bê em nîdîne karê wilo teselsulekê me. Na ez nikarim na. Ez nikarim bes elmîdî nerim wek te got no ji aliyê ziman de nêzîkbûna wê ji Kurdî heye. Herêm ez li gor herêmê dirim ji min re coğrafya girîngtir ji tarîx. Ez Kurd im coğrafya me ev e ez ji berî kalkê xwe jî ez zanim li vir bû ez layê vir im. Berê ev ku bûm ji ku hatibûm kalkê min ê deha kî bû kalkê mîdî ez nerim bi coğrafiyem girêdana wa Kurda bi ji tevalî jêr nabe. Û ji alî ziman jî ez dibînim ku pey hene bi kurmancî tên girêdan. Û di tradisyona jî di adat û çik jî wilo tiştin çend tiştin wilo bala me ro dikişînin. Zêdî ez dikarim, mîdî jî ez dikarim bê 100% ji xeyrî ve her sê tişta. Miletkî kevn e li erda Kurda ye, ji tevaliyê Kurdî di nav de hene, ez dibînim bi girêdana Kurda bi wan re heye. Zêdî wilo ez nikarim bêjim. Milet ana em hemû zanin bi Rojhilatê Tirkî welatê Kurda ye. Li gor destpêka çavkaniyê Misilmana ya Ereba bibêjin Kurd li wir in. Û em zanin ku gelek miletin dijî berî Misilmantiyê li wir bûn. Orartî jî li wir bûn, Naîrî jî li wir bûn û. Aşûrî Babilî jî gihan wir ê ez ê Kurda pêş wan girêdim. Nikarim tiştek dest min tune. Nikarim. Hûrî jî li wir bûn, Mîtanî jî li wir bûn. Li herêma Kurdanî îro. Miletê ez navê kalkê Kurdan e, ez bê miletê kevnin li herêma Kurdanî îro. Ez nikarim bê kalkê wan im. Tu mîdî ê herî bêtir bi dikarim bêjim. Wekî din na. Tu delîl tune. Lê kevnar in di herêmê ke ji wextê misilmantiyê heya îro ji berî 2000 sal de em zanîn ke Kurdistan e. Ji destpêka ke Îslam di 36a de çûyê bera bûyê û hatiyê Cezîre li Furatiyê û li Kişiyayê ji wê şaxê de dibêje cê Kurd e. Ew dibêjin cê Kurd e. Lê kevintir nizanim. Beweise, keine Beweise. Bis wir Beweise finden. Yani kitaba Minorski heye yê Kurd şifa dimîtî. Yani warê ziman de wê têkiliyê wê peywendiyê di navbera Kurda û Medya de. Yani ev Ma min jî got çi? Baş yani Minorski baş li ser sekinî. Ben jî got. Yani ez vê dibêjim yani mamoste jî kar vegerê kitêbê tedî wî warî dikarin Minorski bixwînin yani Dest me dîrokê berdin ya dîrok ne tiştek ne lazim e. Dîroka çûn ne lazim e pêşiya xwe binarin mala dîrokê mala me xera kir. Na dîrok ne ji bo em têxin xidmeta dîrok ji bo mero zanibe bê însanê berê Kurd şeytan be çi be hesret çi be însanên herêma me ew dîroka wê herêmê dîroka min e. Mero dixwaze zanibe çilo jiyana wî çilo bû, ramanê wî çi bû. Çi millet, çi kultur li cezîra me çîk bûne ew kultura me ye. Ez layê cezîrê me. Yani ez bêjim coğrafya ew tehdîd dike bê çi tane. Yana tu bê mesela irqî û hebl sirra ji vir bikişînim vir. Kerem Çêtir e. Wek nivîs defterê wan hatine nivîsandin destê giyaniya ne destê Kurdan. Na, na, wilo neko. Destpêka wê ew xebatê bûn ew misyonerê Siryanî Mesîhî wana Gelî temaşevanên hêja wek ku hûn dibînin ev xelekek nediwak me yî semînareke ya Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd li Sûriya li bajarê Êsir Almanya weşana xwe dike. Kesê semînarê jî pêşkêş dike Doktor Farûq Abbas Smaîl e. Babeta wî derbarî destnivîsên Kurdî ê kevin û nû. Mixabin internet gelekî zeîf e û hevalê me nikarîbûn baş weşanê dest bixînin. Îro ro em vê xelekê ji rûpela hêja Brahîm Îlyûsif hevalê me Brahîm Îlyûsif em dikişînin. û ne min got şarên hinek bi navûdeng bûn wek senterê nivîsandinê istinsax li Kendola 40-50 destnivîs hatiye nivîsandin li Hersînê, li Îranê, li Erzrûmê cîn hebûn ku bûn wilo wek bêtir ji cîn tên. Hemû piraniya wa bi destê melayê. Hewlo mela. Bêtir wa yani karê melê menî Kurd e. Weşandina wek te got Nûbihar. Xebiti tê de her dike hinka dibîne tiştî baş û hene hîna derfeta kar di wan de gelekî heye. Hinek ji wan hene merokarî lê vegerin jî yanî ne xweşik hatine ne tekez in. Mixabin carna hinek ji wan min dîtin bi nav bi karên hinek navdar in jî lê diçe şaştiyê. Ji ber erebiya wan tune ê tê dixebitîne ê menî tirkî ne xweşik veguhazandina kurmancî ne rast. Saet xweş. Ez ê Wek ya bavê diyar a pisporê min. Yani ku yani gelek gelek hecema li ser Kurdan çêbû. Tiştek çêbû, sefta çêbû. Ev ne ku hêvîk maye ez bêjim belkî ev doza orta teveke yani. Yekî wexta tiştekî wilo çêbikê çêbikê yek karibê yani bersiva xwe pêşiya xwe qisê xwe wî tiştekî wî sewa yani Fars be ew Tirk be ew Ereb be yek zehmetiyê kî ye yani. Ê siyasî du gotine bêje wela mesela min hinek tişkî besît ez zanim ser coğrafya Kurdistanê ser mesela em kî ne bes tu dikarî yani şerhek bilo mufassal ew tişta bo yek karibê hema bibê bersiv ji yekî re yani wek gotina te gotî fehlen here yani mesela girêdayê coğrafya be û eser bî erdê me erdekî bî tarîxî ye. Bes tişt newlo hinke tarîxî pê ve bin, tarîxî jî pê ve bin yek karibê bersiva dijminê xwe bidê. Rast xebera te ye. Rast gerek proja kuro hebe û gerek ne yek tenê yani ez ne hemû tiştî zanim. Herkê tiştî zanim. Vê herkê di warekî de û texmîna min de xebatên wilo li Kurdistana Iraqê hene yani. Zankoyê wa hene, wed'ê wa baş e yani karin tiştên wilo ez pê qey dikim yani nizanim. Yani ev muessesat jê divê. Û ana ew divê çav li kê ye, çav li Kurdistana Iraqê ye. Ew gerek tiştên wilo bikin. Ez yani ez mijarê min ê pisporî li zanîngehê ne kurdolojî ye, ez ne kurdolog im. Ez kurd im, ez ji bo kurdayetiya xwe didim destnivîsên kurdî. Lê sibê heya êvarî Alman nahêlin me rojbûnê di tiştekî textisasê xwe te dibikin. Heya wextî dizin heya ke vî dikin. Ev muessesat jê û Kurdistanê tiştên baş çê dibin hene. Bes xuya ye ez bê qey ew jî ne jî ev ji xwe dike ev ji xwe dike wilo herkê tenê yana wek te got yanî çima kirî ana ensiklopediya kurdî tune. Mewsûa kurdî. A hemû mileta heye. Hemû tişt ser kurda di vê mewsûeyê de bi cil dikin gorî çar. Çi bi girêdayî kurdan tê de. Gerek e. Ê çav li kê ne? Ne li min in û ez va muessesat jê dibe. Yani ez ana ihtimal ser ser ser. Ez bê ev bêhtir yanî Deme girêdayî saz. Yani yek mubadera da cidî baş e. Mubadera bê sêrê ji Kurdistana Iraqê aram heye muessesa kulu çê bikî. Iraqê sewab xeyo ez jî yek ji van Ne min ha ew jî zane ew hene Sualê re hene ji me xurttir in ew jî zanin. Ma ev ihsas cem wan tune be معناته ما خراب. أو دكتور جمال رشيد وأحمد رشيد وأنا تاريخ القديم. ما جاء. فلعل. Belê. Ê me bê Rojava çêkirin heba. كارم واقرا جرال Fermo kerem. بس ما هي مثلا نار يعني شيء مخطوطاتي او هيك ناخذ يعني بشار لا بشار الشيء يعني كيف الاحتفاظ يعني هو كان نظام يعني كيف هو بس دواي مثلا دستي ناخذ يعني مثلا دستي جميع يعني مثلا دستي ولاتي يعني تركي ايران شو اب يعني او تحولتان داي في وارد شهد يعني شو مخطوطات يعني ايه كانت وقت بيجي مرو كانت اعتماد الثاني تشتكي كانت مرو يعني درساج درس برس نبي يكون نبي كذا يعني وقت بيجي يعني محاضرات كثير تحملش يعني حملش تداول يعني كان دواري مخطوط يعني دواري وقت بيجي دیرۆکا ڕۆژهەڵاتناسیە دیرۆکا کوردۆلۆژیە يعني ئەو دوارێ يعني وەک هەردوو يعني ئەو دوارێ منهجی منهجات دیرۆکی دێ وەک گوت زان شاش بێشن دیرۆکە تنەی يعني وەک لما نشاش نروح هەموو شيء هي كيف وخانة مخطوطات يعني مخطوطات كردية يعني مثلا الشعر حسيدي روماني نظام شيء از بيجي يعني وقت جروب جيران كده دي منهجية قرأت شرفنامة يعني شرفنامة وثيقات هذه جنب هذه قريبة شرفان جوزي سيميسان دي قرأت أمويش بك المخطوطات بيشيش بوقتا يعني وقت يكون منهجيات. Yani تسلنا يعني اجتماعي كيف یا گرێدان دوێ مثلا وەک دەبێژن يعني سەد ساڵە وەک بەحسب ناوی چی يعني گەرەک يعني بیواری خەباتە تەچوو يعني. وگەرەکی سپاس بۆ خەباتەکە يعني. دژ بان نەرین بەگیلەوە کردو سپاسیاتە کرد بۆ بان نەرین يعني. أهلا وسهلا بسرچاوە. بزانێ ئەز ئەف تشتێک ئەف 6-7 ساڵ ئەز گۆ دەدم بێ مەسەلەی تەنیشتا پسپۆریاخوا ئەف تشت منیتر حەیای ڕۆژ ممکنن جی هەبن ئەز خود نەکردیم نەبەڕاندیە ممکنن مەکتەبە ترکی هەبن مەپرسیە هەوڵدایی ئەز ناس بکەن مەش دۆستاژی لەگەلک 4 ساڵە زانیگە هامێردینێ خەبەتی شۆپاندی ئەف شتێک هەیە ئیرۆ ڕۆژ مدیتن يعني تالیاوی بەلکە 100 مەخطوطەی کوردی جیکی هەبێ ژکێ نابێ. مثلا شرف خان خبرات بحث نکرد و دو مخطوطه دەستنویسێ کوردی سەر تاریخی هەر دۆن تعلیم رو ئەو بەحسا وانە نەکرد ئەو دۆن شرف خان و مەلا مەحمود نویساندەوە شەرف خان دەلال کرد مرۆ بتخوینە مرۆ وێ دەمێ خۆشک فێم دەکرد يعني گەلکی باشە. مەلا مەحمود نا. يعني هنا بجي خون ملاك النویسە پرتوکا مەلا مەحمودی دەلال رسومات و. A Gibrayê Candost tehqîq kirî û çap kiriye. Kitêbek wilo sivik kiçîk e bes gelkî fêda wê heye. Yani kitêbek sosyolog e yani dêrê ki bero jiyana Kurda tiştên hene min negotin kitêbek pirtûkek rehma Xwedê lê be mamoste Qedrî Yildirim çap kiriye jê dibêjin kitaba tibbê tib medîsîn a AK'ye na na melakî me nivîsandiye dor sîhr û pelî ser miletê menî Kurd çi gîha ji bo çi nexweşiyê kar dane. Hemû tiştê heye. Hemû tiştê heye. Yani tiştên wilo hene biçûk bes nemê got 90 sedî helbest. Helbest. Îca wek me ji birayê Sîraj got gelek helbest û dîwan û nava hene em wan nas nakin. Yani me xwe girê dayî her sî stûna ve êdî jî gerek çi bi helbestê me ne. Helbest dikare bibe mextûte yani wek helbest bibe yani bibe mextûte. Jor yani helbest yani bibe mextûte. Yani wek ez dibêjim belkî diwarê mesela mana wê gelekî teng belkî behs nabîne. Ne, mero navê destnivîsê ma kitaba tibbê jî ma çi bi mijar çi bi madam bi desta hatiye nivîsandin û demek wê çaxê derfeta çapkirinê tune bû ji xwediyê wê re ji miletê wî re ew destnivîs e. Mijara wê çi bi ne negirêdayî Muallaqat el-Eşr û dîwana dîwanê Endelusiya û Emewiya ma ne şer mana ew jî mextût bû. Rubaiyat Xeyyam mextût bû. Hemû be mextût bû berê. Ferman. Doktor. Hela. Gelek spas. Dereng hatim usulê erdê. Eya me jê tune bû destpêkê çi derbas bû. Lê pirsek min heye ku belkî pirsa min kurt be a dî belkî dirêjtir be. Sporiya we dîrok e ma ne wilo doktor? Belê. Ne wilo? Dîrok e? Zimanê Kurdî? Na ez ne ez di ziman û dîroka Mezopotamyanî kevin berî zayînê. Pirsa min ew e doktor min pirtûkek xwend nivîskarek ez wekî paşnavê wî sersam bû sersam. Sersam. Gotibû Selahaddîn Eyyûbî min Cedîd ez bawer dikim tişkî wilo bû. Taban hin wê wek malbata Selahaddîn wana vegerandibû yanî ji xwe qaşo yanî dîrok awayekî din yanî nivîsandibû wê awayê ku malbata Selahaddîn zirarê ne ew jî zirarê jî eşîrek ji Kurdiya Iraqê ne devera dora Hewlêr wan. Îca ez pirsa min are li ser çi ye dîrok bi destê gelek kesan hatiye nivîsandin. Yanî û gelek caran jî Kurda bi xwe jî dîroka xwe ew nekiriye nenivîsandiye. Wek te got gelek caran li ser hinê din nivîsandiye. Gelo rastî û nerastiya dîrokê ewa kevin a çi qasî tesîra xwe yê xirab û baş li ser merahilê piştî wê kir. Mesela eger tu behsa merhela Mezopotamya dikî, merhela zayînî, merhela îslamî, merhela yani pirs ew e çi qas bandorek xirab li ser me çêbûye mesela nenivîsandina dîrokê ji aliyê Spas. Wek te got yani dîrok em ez nabê yani ev li vir îca metodîk dewra xwe dîze bi çi metodê tê nivîsandin bi rengek zanistî bi a kem bi li wa şûnmayê gitê dîtin gi arkeolog dibînin ew metnê kevin gi arkeolog dibînin li gor wa bê nivîsandin yan li gor xeyalê xwe bê nivîsandin ya biguherin texyîrata têkin wek ana. Di kitêbê menî medresî ê Sûrî bêjin he yanî العرب الكنعانيون العرب والآراميون العرب والسيريون العرب والداتشو جمع عبريون نابن عبريون العرب yani rast gelek bi dîrokê dîzin pir heye bêtir li herêma me. TV li vir yani agahî gine wilo 100% cê xwe de bi çê nabit binivîsin. Çê nabit binivîsin. Rast li herêma me nivîsandina dîrokê ji aliyê Ereba be, ji aliyê me Kurda be, em jî ser kêfa xwe dinivîsin. Kes wek me ser kêfa xwe nanivîse. Em hemî dikin ê xwe. Êla îca em dîrokê dikin tobok, em davêjin vir û em davêjin vir. Ya dîrok ne. Yani biraz sabah ne, dîrok ne. Ji ber wilo ez bêjim yani ana ez pisporê dîroka kevnim lê axaftina li ser ber çavê min reş bûye. Di nav civakê ê me de. Em şaşî lê dinarin. Em dixwazin bes tişkî em wêna ji bo bê he min ev mala kalkê min li vir bû min ev mala min jî. Mala ne kalkê min, ez ka kalkê min. Kalkê xwe zanim bê bi kom bû. Bes berî 2000 sal em li vir bûn min ha ev cê Hûrî Mîtanyayê ev cê Hûrî Mîtanyayê. Ne wê. Dîrokê nexil wezifî ji bo siyasetê. Em bizar wê îro çi dibê Silav sifra hazir. Silav sifra hazir. Em dîrokê dixwînin ji bo tiştin din. Silav sifra hazir. Ya bes tiştek ya me tiştekî bêje. Heta heta navê Kurdê Kurdî kiriye Kurdê Tirka. Heta navê Taxwa Kurdî ya ku emrê wê na 1108 sala navê kirine Türkiye Şikafê. û hatiye seclandin pê. Ev nake ev tezwîranê ya ku tu bêje tu piştî İslamê da me behsê dikin. Ji ber wesîtê İslamî te behsê kirin. Yani baş ehdê İslama de heta navê kevira li hatiye guhertin. Ev çi ser vê çi me bêje. Ey wallah nizanim ev ne ez nabînim rêk yani ew şaş be ez jî ez dizî ez jî herim wî bidizim. Ya navbera coğrafya û dîrokê de we şaş çêbikin. Ez nabê gerek em nenivîsin. Gerek em binivîsin. Ez bê ser ew di warê dîroka kevn de zaxim. Di warê dîroka kevn de tişt nebelî ne, ne zelal e. Wê çaxê de di a kevn de wextê em bê Hûrî û Mîtanî û Zaçe ez dê derim wê çaxê coğrafya muhimtir. Ev Hûrî ev Mîtanî li cê minî ku Kurdistan me'rûf ji mesadirê İslamî û vir de ev cê şanaziyê ne. Ev kultura min î kevn. Kultura coğrafya min e, kultura min. Li ser wilo coğrafya xist pêşiya tarîx ji ber ez nikarim Kurda wek birayê xwe ez wilo bibin Hûriya girêdim. Çi nemcem bibê bazî? Heya çi? Di wî warî de ez coğrafya dixim pêşiya tarîxê. Lê min negotiye tarîx nelazim û ne tişteke û ne Çima tarîx ne na na şaştî di vir de çêbû. Mesela Mihemed Emîn Zekî ji birayê xwe dibêje. Min newro hekê xwe pê nekir, min got rehma Xwedê lê be, got karekî gelekî delal kir di dema xwe de. Karekî ana gelek ez sala 86an bi dest xwendinê li vir kiriye û wê çaxê gelek merca li kitabxana min ê camia hebûn. Wê çaxê bi wa vedigeriyan, gelek tişt me dixwendin, me çi kirin. Ana îro roj ez nerim daxistine qebûl. Daxistine qebûl. Yani yekê re gelekî gelekî bixwaze her wayê li wir nema lazim. Tî tê werdin tiştê neh derdiketin. Na na ev ne ji bo ev êno nema kamil e ev kitêb bû kêm li gor wê çaxê wilo bû wek wî bû xweşik dayê hev xweşik hev tehlîl kiriye xweşik çî kiriye lê ya ana em ê bê tiştî li filan gilî gelek kitêb. Roja me hene. Xwedê yek ji wan eyne ahvayê telefûnê değişîne. 76an de çap bûye, daket qebûl 76an. Çima? Wextê ew kitêb derket li ew wî girê ha şarî nivîsa. Ya wana bûne dor 30,000î. Nema fêde dike. Hat guhertin. Yani hate ser sikan û qamiştî 1930 te deyne. Îro roj çi roj lazim e? Nema lazim e lewro yekî gewro fantazî ya sebebeke be. Nema mercea rojane ye. Derkeve qebûl. Mihemed Emîn Zekî jî di aliyê tarîxa berî İslamê de birayê me sıfır. Ew alîkî. Eyb ji ber zêde vekar. Ji fetraş İslamê vir de bi Kurdayî xweşik tertîbik dewra Hesnewî, Eyarî, xweşik wilo dayê herkê Kurdayî ser nivîsandiye lê ana her yek ji wan çar pênc ji wan pirtûkên sax li Kurdistana Iraqê ewa bi cem Mihemed Emîn Zekî 600-700 rûpel e wî kitêb ev kar nema hacet da Mihemed Emîn Zekî ye. Zanistî wilo ye. مغمورين مال ومال وبمن وتبع عداوة. إيه؟ أنا خبر فأنا هم أنا الكلام. أنا مش بجغرافيا خبر. فهموا. إذا باشا قال لي خشكو برا قال لي جاميرا أم بنابي كتيا كشتيا. Nivîskar û rojnamevanê Kurd li Sûriye spasiya we gişa dikin ji bo hatina we û spasiyek taybet ji bo Doktor Farûq ku ew agahî û ew ronahî avêt ser destnivîsên kevin û karîbû bi we re jî hinek munaqeşe bo bike. Gelek spas ji wê re jî.